Bi nêrîna we hûn erkdarkirina van çeteyan di desthilata Şamê de bi taybet ku ewqas sûc li dijî jinan kirine nexasim Sekretera Berê ya Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef çawa dibînin? Nirxandinekê ji rewşa Sûrî ku niha tê re derbas dibe em em binirxînin. Hem jî destkeftiyên ku çêbûne em bêjin di aliyê jinê de yê ku em ji destpêka dîrokê ve heta roja îro em wê hevrûkirinê çêkin tiştê ku niha îro li hikûmeta Şamê çêdibe. Li hemberî va destkeftiyên ku hene yê ku jinê çêkirin qet ne layiqî vê şoreşê bûn, qet ne layiqî vê destkeftî û hem em bêjin şerê ku dihat kirin li hemberî van tişta. Em bêjin wek erdnîgariya Sûrî ku kesên ku tê de jiyan dikin bi ew em bêjin guhertinên xwe yî ku hene, cudabûna xwe yî ku heye wek em bêjin bexçeyekî ku hemî kulîlk tê de hene û çawa bi heme bi hev re jî Belkî di demê berê de jî bi hev re jiyan kirin, bi hev re jiyanek aşîtiyê yanî bi hev re jiyan dikirin û hem bi taybet jî em bêjin di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de piştî ku vê şoreşa ku hat çêkirin êdî kesên ku tê de jiyan kirin, kesê ku ev şoreş dîtin û tê de tekoşîn kirin xwedî îdeolojîk in ku qet ev tiştê ku heyî çêdibin qet nayê qebûlkirin. Ji ber vê yekê jî girêdana hemû pêkhateyan bi hev re Berxwedan wê berdewam bê. Tiştê ku dibin qet jî nayên qebûlkirin û hem jî em bêjin yanî em gava baş dijî bavêjin ev jî tiştê hanê jî wek ku me got di vî miletê hanê de ev nayê qebûlkirin.